Prensîba hejdemîn, Banga me ya di Mesîh de heya ku em hînkirinên Îsa fêm bikin û bi kar bînin, gerek e em banga wî ya ji bona şagirtên pêşîn ku li pey wî bimeşin û banga Xwedê ya xelasiyê û jiyana kirin di hundirê daxwaziya wî de ji hev cuda bikin. Ger em vê prensîbê fehm nekin, dibe ku em pir tevlî hev bibin, ji ber ku bangek teybatî ji 12 şagirtan re hebû û bangek gelemperî ji bo kesên ku bawerî bi Îsa Mesîh anîn hebû. Gotinên ku Îsa ji şandiyan re kiribûn hebûn. Ku rasterast ji me re nayên bikaranîn, lê dibe ku ne rasterast werin pêkanîn û ne têgihiştina me ya ji gotinên rasterast ên şandiyan re û hewldana me ya pêkanîna prensîbên wan dibe ku me hîs kirin bike bi nakokiyên wê bi doxaniyên din ên nivîskî re. Em vexwendina taybetî ya şagirtan bibînin. Mizgîniya Lûqa 9 57 62 vexwendina taybet ji şagirtan re dema ku ew di rê de diçûn yekî jê re got ya Xudan tu bi ku ve herê ez ê li pey te bêm. Hingê Îsa jê re got, Çalên roviyan hene û hêlînên teyrên ezmana hene lê kurê mirov cihê ku serê xwe lê deynê tune ye. Û wî ji yekî din re got li pey min were. Hingê wî got ez benî, pêşî bihêle ez herim bavê xwe veşêrim. Hingê Îsa jê re got bila mirî miriyên xwe veşêrin. Lê tu here û padîşaha ya Xwedê îlan bike. Yê din jî got, Ez benî, ez ê li pey te werim, lê pêşê bihêle ku ez xatirê xwe ji yên ku li mala min in bixwazim. Hingê Îsa jê re got, Yê ku destê xwe deynê ser hevcar û li paş xwe binihêre, ew jî padişehiya Xwedê re bi kêr nayê. Îsa şagirtên xwe piştî çeroka Samireyê diçûn Orşelîmê, Îsa sê sal bû ku li ser rûyê erdê bû, ew û şagirtên xwe bi xelkê re hatibûn naskirin û ew diçûn herêma Orşelîmê ya telûke, ji ber ku jiyana wan di xeteriyê de bûn, li ser rêya wan kesek hat û jê re got. Tu ku ve diçe, ez ê li pey te werim. Û bersîva Îsa ev bû. Û Îsa jê re got, Qulên roviya hene û hêlînên teyrên ezmanan hene, lê belê cihekî ku kurê mirov nîne ku ew serê xwe lê bispêre. Tu fêm dike tu çi dixwaze? Û ev peyvên ku Îsa ji bo kêrî her 12 şagirtan jî gotine. Ji ber ku wan bihîstiye û dizanîbin ku gava Îsa dest bi xizmeta xwe kir, maleke wî ya taybet tune bû. Û wî jî yekî din re got, Li pey min were, Îsa çi dike? Wî li aleleta û qasidên ku li pey wî diçûn lêkolîn dikir, wî çi bersîv da, Ez benî pêşî bihêle ku ez herim bavê xwe veşêrim, Îsa ev yek wek hevok e ku dikaribû bêhestiyar bê dîtin dema ku got bila mirî miriyên xwe veşêrin, lê tu here padîşahiya Xwedê ragihîne. Raman ev e ku vexwendina Îsa ji şagirtan re vexwendinek ji dil de bû, ji ber ku ew diçûn xaçê û hemû jî diçûn wê bi rêviyana kesekî siyemîn hebû û jê Îsa re got, Ez benî, ez li pey te têm, lê pêşî min bihêle ku ez xatirê xwe ji yên ku li mala min in bixwazim. Hingê Îsa jê re got. Yê ku destê xwe dîne ser titaqa hevcar û paş xwe de binire, ew ji padşahiya Xwedê re bi kêr nayê. Îsa dikarîbû li Cihûda binihêre çaxê van gotinan got, yan jî wî dikarî li Aqûb û Yûhenna binihêre çimkî vana bi şagirtên xwe re nîqaş dikirin Ka di padşehiya ezmanan de yê herî mezin kî ye? Fikra Îsa ev e ku ji bo ku hûn bibin şandî û şagirt, divê hûn soz bidin ku hûn heta mirinê bimeşin. Piştî ku Mesîh mir û ji nav miriyan rabû, dêr hate damezrandin, Petrus çû mala Kornelios li Qeyseriyê, lê lê wî ji jê re negot ji bo ku hûn li pey Îsa biçin, divê hûn malbata xwe bihêlin. Lê wî jê re got divê hûn bibin bavikê qenc û Filîmon li Kolosî gava ku wî bawer kir, Pawlos Jê re negot. Filemon jina xwe, zarokên xwe, cihê rûniştina xwe berde. Lê wî jê re got ew di vê derê de hewceyî rêberê kêrhatî ye. Filemon di dêra Kolosê de bû kalê yekemîn. Lîdiya girtîgehperezê Filîppî û malbata wî li Filîpiyayê bûn bawermend. Dibe ku ew ji Filîpiyayê derneketin û di dêrê de bûn rêber. Îroniya zelal e û heke hûn ramanê fam nekin, hûn ê di hin hevokên Îsa de nakokî bibînin. Ji bo ku hûn bibin kalekî baş, rêberekî ruhanî yê serfiraz, binihêrin ku Pawlos ji Tîmotê re çi got. Nameyê yek Tîmotê sê çar û 5, Bavê qenc mala xwe baş îdare dike. Zarokên xwe bi hemû hurmetê radest dike. Lê eger yek nizane mala xwe çawa îdare bike, Ew ê çawa lênîrina xwe li dêra Xwedê bike? Pawlos ji wan nexwest ku dev ji malbetên xwe berdin û li pey Îsa biçin. Û nameya yek Tîmotiya 5:8 dibêje, Nameya yek Tîmotiya 5:8 li malbetên xwe xwedî derkevin. Û eger kesek xema derdora xwe û bi taybetî jî ji maliyên xwe neke, wî bawerî înkar kiriye û jî kufir xerabtir e. Em çawa dikarin vê axaftinê bi daxwaza Îsa ji şandiyan ve girê bidin? Piraniya xizmeta Îsa li Celîlê bû û şagirtan dev ji masîgirtin û karên din berdan, lê wan nehişt ku keştiyên wan xera bibin, çimkî Zebedî ev kar temam kir û wan bi destê wî kar û barên malê îdare dikir. Ew bi şev vedigeriyan malên xwe, lê wan qurbaniyek taybetî dan û xwe dan pey Îsê, Îsa Mesîh. Nemaze dema ku diçûn Orşelîmê, ji ber vê yekê wî bi wan re dipeyivî û eleqaya wan ji van kesên ku digotin ew dixwazin li pey wî biçin, li şagirtan nenihêrî û ji wan re got. Mizgîniya Lûqa 9, 21, 23. Pa bendbûna qurbanî, lê belê wî tembîh li wan kir û emir da wan ku ew vê yekê ji kesî re nebêjin. Û wî got, Divê kurê mirov gelek cefayê bikişîne û ji aliyê rehsipiyan û serokê kahînan û alimên zagonê ve were redkirin û kuştin û di roja sêyemîn de biveje. Û wî ji hemûyan re got, Eger yek bixwaze li pey min were, bila xwe înkar bike, her roj xaça xwe hilde. û li pey min were. Çawa ku Îsa ji wan re got, Hûn fêm dikin ku wê çi bibe, ma hûn dizanin ku em li benda çi ne? Û dibe ku ji wan re gotibe ger hûn dixwazin paşda vekişin, niha paş ve vegerin ji ber ku em ê rewşek pir dijwar bijîn. Çi têkiliya vê mijarê bi vexwendina me re heye? Piraniya pirtûka pîroz û nameyên Peymana Nû li ser banga me ya bi Mesîh û li ser rêveçûna layiqî wê dipeyivin. Ev me rê dide pirsek ku em lê bihizirin û bersîv bidin. Em çawa dikarin bigihêjin daxwazên banga xwe? Ev ê çawa bandorê li têkiliyên me yên malbatî, têkiliyên me yên xebatê û têkiliyên me yên bi mirovên nehatine rizgarkirin re bike? Divê em hemî çêroka Peymana Nû bibînin da ku bersîva vê pirsê bidin, ji ber ku vexwendinek me heye. Pawlos bang di nameya ji Efesiyan re eşkere kir ji ber ku wî got, Efesî 4:1, Banga me yê di Mesîh de ez ji we doxwaz dikim, ez di Xudan de girtî me ku hûn bi awayê ku layiqî wê bangewaziya ku hûn pê hatine gazîkirin bimeşin. Pawlos berdêlek giran da ji ber ku wan ji bo xatirê Mesîh serê wî jê kir. Pawlos xaça xwe hilgirt û mir. Mîna ku bi piraniya şandiyan re çêbû. Dibêjin ku Petrus berevajî xweş kirin û Aqûb serê wî jê kirin, Yuhenna ew bi rûn keland û sax ma û di temenê xwe de pêş ket. Lê Pawlusê şandiyê got, Ez di Xudan de girtî me û li Romayê girtî me û ez ji xwe gelê Efesî û yên derdora wê daxwaz dikim ku hûn li gorî wê bangê ku hûn pê hatine gazîkirin bimeşin. Vexwendina me çi ye? Banga me ew e ku em di hemî warên jiyanê û têkiliyên xwe de li pey Îsa bin û em ê li ser komek prensîban ji nameya ji Efesiyan de biaxifin ku ji me re vedibêjin ku ka divê em çawa banga xwe bi cih bînin û layiqî Xwedê bijîn. Prensîba 10 di Efesî de tevger di jiyana nû de. Ji ber ku Xwedê her yek ji me hilbijartiye ku em jiyaneke pîroz bijîn, divê em bi tiştê ku wî em afirandine diyar bibin. Ji ber vê yekê wî ji gelê Efesê re got ku wekî berê û miletan tev negerin, di jiyana nû de tev bigerin, ev banga me ye. Prensîba 11 di Efesî de tevger bi hezkirinê. Ji ber xebata hezkirina awarte ya ku Îsa ji me re kir, divê em di hemû têkiliyên xwe de bi hezkirinê bimeşin. Divê em di hezkirinê de bimeşin, ev prensîb e ku Pawlos di nameya Efesî de rave kiriye. Prensîba 12 di Efesî de tevger bi ronahiyê, ji ber jiyana me ya nû ya di Mesîh de, divê em dev ji tarîtiya ku bi guneh hatî afirandin berdin. Ev metelokek xweş e û divê em di ronahiyê de bimeşin û êdî di tariyê de nejîn. Prensîba 13 di nameya ji Efesê re bi şehraziya tev bigerin. Ji bo ku em bi aqilmendî bimeşin divê em bi berdewamî rê bidin ku ruhê pîroz dilê me ruhanî bike da ku em daxwaza Xwedê nas bikin. Nemaze wekî ku nivîskarên mizgîniyê diyar dikin, rîn divê em di her warî de daxwaza Xwedê bikin. Ev bi nameya ji Romayan. re ve girêdayî ye. Dema ku wî got ku divê em bedenên xwe wekî qurbaniyeke zindî pêşkêşî Xudan bikin û vê dinyayê teqlîd nekin û divê em xwe biguhizînin û dixwaza Xwedê ya qenc û meqbûl tesbît bikin. Prensîba çardehem di Efesî de tevger di hezkirin û serî danîna dinê de dimeşin ji bo ku em di daxwaza Xwedê de bimeşin. Divê em di hemî têkiliyên xwe de hezkirin û serîdeynan yên hevdu biceribînin. Di têkiliyên zewaciyê de û bi zarokan re û heta bi xulamên ku di peymana nû de bin û gava ku xiristiyanan dest pê kir ku ji xulamên xwe hez bikin wek ku Mesîh ji wan hez kir. Koletî di dêra peymana nû de bi dawî bû, lê ew di cîhana Romayê de bi dawî nebû. Û sedem wekî ku Mesîh ji we hez kir û win azad kirin, hûn çawa dikarin ku xulamekî we hebe û win wî dîl bihêlin? Ev ramanek pir bêaqil e. Ku Pawlusê şandî behs kiriye ji ber ku heke ew li dijî koletiya di Împeratoriya Romayê de bûya, dê tevahiya xezeba Romayê li ser Dêra Mesîh bihata belavkirin. Di nameya ji Efesiyan re re prensîba dawî ev e ku hûn bi hêza Xwedê bimeşin. Hûn nikarin bi hêza xwe bimeşin Û divê hûn zirxên xwe yên tije li xwe bikin. Prensîba Efesî 15 tevger bi hêza Xwedê ji bo ku em hêjayî banga Xwedê ya mezin a di Mesîh de bimeşin, divê em pişta xwe bidin hêz û parastina Xwedê. Vexwendineke me heye ku em behsa xwezaya peymana nû bikin û em çawa layiqî wê tev bigerin.